Tevaiya partiyên siyasî û rêxistinên sivîlên li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê li dijî hewla kutadariyê derketin û bertekên mezin nişandan. Fikra giştiya derbarê kutadaran da ew e ku tevaiya kutadaran endamên cemaata Fethullah Gülen'in. Her wiha Partiya Desthilata Tirkiye'ye AK Parti jî di heman fikre de ye. Ve hepsi de işin doğrusu işin içerisinde Fethullah Gülen denen o teröristin Ya rast ev operasyona jaliya rêxistan terörîst Fethullah Gülen ve hatiye kirin. Ve yekî nişan da ku Fethullah Gülen saxtekarekî çawa ye. û nişan da ku xebata vî ye bazirganiyê olê hatiye çastî. Serokkomarê me ji vê çaxê ve gotiye ku biz pênce berfembarê negendeliye. Mixabin ku AK Parti di tekoşîna xwe da bi tenê maye. yargı darbesi olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız ta ilk günden itibaren çok net bir biçimde Gelo de ji vir û şûnda çi bibe? De hewla ku te ye xêza otoriter bihêztir bike yan de encamên demokratîk derxine holê. Di vî warî da nêrînên ji hev cuda hene. Opozisyon balê dikişe ser helwesta hevpara tevaiya civakê û dibêje divê hikûmet gavên demokratîk biavêje. Tüm muhalefet partilerinin tamamı Tevahiya partiyên opozisyonê helwesteke hevpar li dijî kuteyê nîşandan. Digel ku kesên kutedar jî hatine deralîkirin, di vê êdî hikûmet jî vê yeka antîdemokratik bibîne û li gorî vê yekê bi eqlê selîm tev bigere û gavên azadîxwaz û aştiya navxweyî biavêje. bir yere götürmek istendiğinin olduğunu görüp Tevaiya partiyên di parlamentoya Tirkiye'de ango AK Parti, CHP, HDP û MHP belavekî hevpar belav kirin û hewla darbeyê şermezer kirin. Kemal Avcı, Rudav, Enqer.